بله رودانه که بالکش رودا مهدی öztürk'ün bu kandide Dem Partiş bu işaretdarya Batmanê bû ku sedî heştê di hilbijartinên navxweyî de ku Dem Partî wan hilbijartinan wekî hilbijartinên gelek demokratîk ji xwe re di DP nase kirin bi egera ku wêneyek wî li gel parlamenterê Hudaparê Serkan Raman li di maça futbolê de ya Batman Sporê de ku tîmekî din redlê wêneyê wa derketî ji namzetiyê hate dûrxistin. Mijarekî balkêş hem derbasî Diyarbekirê bên şiroveka siyasî Ömer Özmen mêhvanê min e. Silav bû te kekê Ömer. Kek Ömer ez bawer dikim yani belkî dinyayê de jî tiştê wisa gelekî kêm têne dîtin. Wêneyê du kesa di maçekê futbolê de ku hatiye girtin. Bi vê egerê Mehdi Öztürk'ün ji kandîdbûna şaredariyê ya Dem Partî hat dûrxistin. Nirxandin hate bigirin ser. Selav Reis, Jibo Xebatkari Kurdistan 24. Na birayê delal. Li Bakurê Kurdistanê de du bajarê sereke hene. Yani ji bo Kurda du metropolê mezin hene. Yek Amed e, yek jî Batman e. Di heman demê de diban her du bajara da tansiyona politik jî bilind e. Yani ji bo şereterî jî ev bi salan zer millet adayî ye dibin bandora qayîma dane millet li hêviye ku Kurdekî bête hilbijartin millet parî bîna xwe bigire. Pariyekî li ser millet sihêlayî çê bibe. Lê mixabin partiyên siyasî bi gorî wî tev nagerin. Li Batmanê jî li Amedê jî heman tişt bû. Kandîdê ku bi gor îradeya hilbijêra hatibû hilbijartin ew jî hat guhartinê yekê din şînavî da bijî kirin. Aniha navê wan nebîra min. Pişta li Batmanê dubare bû. Ev sîstemekî jêra dibêne hevserok. Sîstema hevserokatiyê bi gor Kanûnê Tirkiye nîne. Yani di Kanûnê Herêmî de nîne hevserokî. Hevserokî PKK wek evekî pêva daniye devlet jî jêra wek tolerans nîşan bide. Du kesa dike serok. Keke Ömer ha Keke Ömer Keke Ömer gelek cara wêneyên parlamenterên HDP Dem Partî ha li gel Devlet Bahçelî derketine silav danî de rêz nîşan dane li gel ji te re bêjim kesayetiyên din ên nîşadperest girtine yani ew wêneyê ku derketî çi wisa mijareke mezin bû ku ev biryar li hemberî Öztürk'ün hate girt. Ha keko rastiyek heye. PKK li Bakurê Kurdistanê de îpotek daye ser milletê Kurd naxwaze ji dervayê wî rêxistinekî bandor çêbibe bi bandor. Ti çawa te jî destnîşan kir di hilbijartina parlamentoya ya çardê gulana rabirdî da HDP yani Dem Partiye bi partiyên nejatperest wek Partiya İyi Ümit Özdağ protokol çekir. Alîkariya wan kir hilbijartinê de. Dema Ahmet Türk hatibû girtîgehê Devlet Bahçelî bizzatî müdaxele kir. Ahmet Türk da berdan bi Ahmet Türk da wêne kişand. Yani ji bo ku gelo Serkan Ramanlı di sicîla wî de çi heye? Yani derbarê milletê Kurd de tehellûsek wî nîne. Lê pirsgirêkekî dike hincet PKK pirsgirêka Hizbullah na min demê borî da gelek cara da jî nivîsandiye nivîsê xwe da
Dem Parti li ser kevneşopya PKK hatiye damezrandin. Huda Parti li ser kevneşopya Hizbullah'ı hatiye damezrandin. Li di nabera wan da pirsgirêke ki bu cüdahiye ki bingehî neye. Ev cüdahî çi ye? Mesela Hudapar li kevneşopya Hizbullah'ı xwedî dernakeve. Serokê Hizbullah'ı Serkan Ramanlî dibêje em ne berdewam ya Hizbullah'ı ne em Hizbullah'ı red dikin. بله Lê Dem Parti nikare bêje ez PKK red dikim. Bervacî dev serokê wî dibêjin îrada me êcalane. بله Aviya cudayiyekî balkêçe. Wê demê yani ez nebevarim ku ji bo ku Hudapar berdewamiya Hizbullah'ı ye. Dem Parti ji bo wî nakir. Aliye din Kek Cemal. Niha di navbera Dem Parti de dümendiye ye. Dümendi ji ku datî. Ez dixwazim ser wî rawestim. Niha بله به کرتاسی gerek tu Selahattin beje Demirtaş. ki Ömer. Kurtasi gerek Bugün kurtasi. İran'ı, bugün İmralı, tevger ya. Bale. Naha Dem Parti, Aliye kivi, bir İmralı'ya bakire dayı. Aliye kim kandili bakire dayı. بله Eko bu kandili bakire dayı. Je tarafı çepkeri Türk batını organize kirin. Meclimanı sereke hami, Kemalist'in, solcu Türk'ün, Nail'in, dinap, بله Tevger Bakü'yle Kürdistan'ı da ama hangi ki şey bebe. بله پیامات گهشت که Ömer. بله Bu kurtayı aliye ki milleki böyle بله gelek spas bote که Ömer جبر کو ام نوچه خو خلاص کن gelek spas bote ج دیار بکریل gelmem.